Navenda Nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 24 ê Tebaxê 2025 Yekşem li Brukselê saet 13 li Amedê 14. Guhdarên hêja em ê bîltena rojê pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Bakirhan, Ger tecrîd rabe wê girêka aştiyê vebe. Hevserokê dem Partiyê Tuncer Bakirhan di dawiya mîtînga Wanê de axifî û got aştî pîroz e û tekoşîna ji bo aştiyê jî bi rûmet e. Eger em hemû bi hev re xwedî li pêvajoyê derkevin em ê Rêber Apo, Fîgen, Selahattin, Nazmî û Bekîr yên di girtîgehê de azad bikin. Em baş dizanin ku gelê Wanê li civaka demokratîk û pêvajoya aştiyê ya ku ji hêla Birêz Ocalan ve hatiye rêvebirin xwedî derdikevin. Bakirhan anî ziman ku li Tirkiyeyê ji bilî aştiyê tu şansekî din tune ye û got, 40 sal in enerjî û aboriya vî welatî vala çûye. Bi dehhezaran mirovên me jiyana xwe ji dest dane. Ji ber vê yekê bi serketina vê pêvajoya aştiyê em ê pêşiya kuştina cîwanan bigirin. Ji bo vê jî ev pêvajo ji bo me pir bi qîmet e. Gelê Wanê ji bo aştî û çareseriya demokratîk ev qad tije kirine. Bakiran got ku Rêber Apo di vê pêvajoyê de kedek mezin daye û ji bo Tirkiye ji kaos û krîzê rizgar bibe deriyek vekir. Mixabin tecrîta li ser Rêber Abdullah Ocalan hîn dewam dike. Divê ev tecrîd demildest were rakirin û şertên şert û mercên xebatê yên Birêz Abdullah Ocalan bên afirandin û karibe bi awayekî azad fikrên xwe bigihîne gelan. Kengê deriyê Îmraliyê vebin wê şerê li herêmê bi dawî dibin, Tirkiye wê demokratîk bibe. Gültan Kişanak, Komîsyon ji bo çareseriya demokratîk divê guhdarî Ocalan bike. Aktîvîsta TJA'yê Gültan Kişanak di mîtînga Wanê ya bi dirûşmeya Na tecrîd Na tecrîd azadî wê bi ser bikeve hat lidarxistin de axifî û diyar kir ku Komîsyona ku li meclîsê hatiye avakirin divê bi Rêber Apo re hevdîtinê bike û got, Ji bo şopandina siyaseta li hemberî gel berpirsiyar divê ewil hevdîtina bi Birêz Ocalan re bikin. Ji ber ku Ocalan mîmarê çareseriya demokratîk û devjêberdana çekan e. Divê komîsyon guh bide pêşniyarên wî û ji civakê re ragihîne. Ger çareserî li parlamentoyê pêk were divê ev gav were avêtin. Ev ne daxwazeke an ferzkirineke siyasî ye, ev pêwîstiyeke ji bo çareseriya demokratîk û veguherînê ye. Ger çareseriya pirsgirêkê di parlamentoyê de derbas dibe, divê pêşî ev hevdîtin pêk were. Gultan Kişanak got, Birêz Ocalan wekî nûnerê aştiyê û navnîşana çareseriya bangek li gelê me me kir. Lê ne pêkan e ku ev pêvajo yek alî bimeşe, pêwîst e hikûmet û dewlet jî biguherin. Divê rêz li zimanê me yê zikmakî were girtin û qanûnên veguherîna demokratîk bên amadekirin. Gultan Kişanak bal kişand ser rola jinan jî û wiha pê de çû, Wek jin em erkên xwe bi cih tînin. Jinên ku nîvê nifûsa Kurd pêk tînin divê li eniya pêş tekoşînê bikin. Wekî gelê ku tekoşîna azadiyê dimeşîne divê em jî dawî li tundiya li dijî jinan bînin. Türkan Elçî, Axaftina li ser siberojê têrê nake, em mecbûr in bi rabirdûyê re jî rû bi rû bibin. Parlamentera CHP'ê Türkan Elçî ku di komîsyonê de ye û 10 sal in ji bo hevserê xwe Serokê Baroya Amedê Tahîr Elçî yê hatî şehîdkirin têkoşînê têkoşîna edaletê dike, ji ANF'ê re axifî û got, Edalet bi bingeha aştiyê de ye, divê em ne tenê siberojê bi rabirdûyê re jî rû bi rû bibin. Türkan Elçî destnîşan kir ku ji bo lihevhatin û aştiya civakî divê dev ji zimanê cudakariyê were berdan û got, Dema dayikên aştî di komîsyonê de xwestin bi kurdî biaxifin hatin astengkirin. Ev cudakarî ye. Axaftina bi zimanê dayikê welêt parçe nake. Va jî vê qedexe têne tenê dibin sedema perçebûna di nava civakê de. Türkan Elçî got ku hevjînê wê Tahîr Elçî ji bo aştiyê tekoşîn dikir û hat şehîdkirin. Ji bo avakirina aştiyê divê bi hesabpirsîn û hesabdayîn çêbibe. Dadgeheke serbixwe û dengekî wîjdanî yê hevpar ava bibe. MSD komxebata şêwrê ya rêgezên destûrê paşxist. Meclisa Sûriyeya Demokratîk MSD doh civîna Desteya Serokatiyê li bajarê Reqayê pêk anî û agahiyên derbarê paşxistina lidarxistina komxebata şêwrê ku diviyabû di 25 Tebaxê de bihatana lidarxistin parve kir. MSD destnîşan kir ku li ser bingeha berpirsyariya neteweyî li gel paşdeçûnên siyasî li ser astên herêmî û hevsengiyên navneteweyî biryar hat dayîn ku organîzekirina komxebatê were paşxistin. Armanca paşxistinê ji bo amadekirina şert û mercên baştir û serketina komxebatê ye. MSD diyar kir ku komxebat heta demeke ne diyar hatiye paşxistin. Rêveberiya Xweser, Hilbijartin ne demokratîk in û vîna Sûriyeyiyan nîşan nadin. Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê derbarê amadekariyên desthilatdariya demkî ya Sûriyê ku dixwaze di meha Îlonê de hilbijartinê bike daxuyanî da. Rêveberiya Xweser got, Em avakirina desthilatdariya demkî hem ragihandina danezana destûrê neqanûnî dibînin. Desthilatdariya ne meşrû îro jî dixwaze hilbijartinên parlamentoya li Sûriyê bike. Ev gav û kiryar teva li dijî şoreşa Sûriyê ne, edelat, demokrasî, wekhevî û azadiyê jî naynin. Sûriyeyiyan di oxira bidestxistina mafên hemwelatîbûnê, demokrasî û destûrnameyeke demokratîk de berdêlên giran dan. Lê em dibînin ku dîrok xwe dubare dike û ev maf careke din ji hemû Sûriyeyan tê stendin. Ev hilbijartin jî ne demokratîk in û bi tu awayî îradeya gelê Sûriyê nîşan nadin. Ji bilî berdewama marjînêlîzekirina desthilatdariya Basê û kişandina zor û zehmetiyan tiştekî din temsîl nakin. Rêveberiyê got ku ev hilbijartin tê wateya dûrxistina gelên Sûriyê ji destnîşankirina îradeya siyasî. Ev hilbijartin gaveke şeklî ye û bersiva daxwazên çareseriya siyasî ku pêdiviya Sûriyê ne nade. Em wek beşek yekgirtî ya Sûriyê û gelê wê, wê zîhniyeta yekalî ku mafê rewa yên hemû pêkhateyan paşguh dike red dikin. Em van hilbijartinan wekî girêdayî gel û herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê nabînin. Em bang li civaka navneteweyî û neteweyî Neteweyên Yekbûyî dikin ku van hilbijartinan ku bi biryara 2254 an re nakok in nas nekin. Rêveberiya Bakur herî dawî got, Em careke din diyar dikin ku çareseriya li Sûriyê bi dubarekirina polîtîkayên berê ne pêkan e. Divê Sûriyeyeke demokratîk, pirrengî û ne navendî ku mafê û ku mafan garantî bike û asoyên aştî û aramiyê veke were avakirin. Li Berlînê û Stockholmê fermandarên pêşeng hatin bîranîn. Li Elmanya paytext Berlînê fermandarên pêşeng yên Tevgera Azadiya Kurdistanê Nûreddîn Sofî, Koçero Urfa û Bahtiyar Gabar hatin bîranîn. Merasîma bîranînê bi pêşengiya Meclîsa Jinan a Dest Dan Hêvî û Nav Berlîn li Navenda Civaka Demokratîk a Kurd pêk hat. Piştî rêzgirtinê li ser navê Komîsyona Malbatên Şehîdan Dayê Gozê axifî û got, Şehîdên me pîroziyên me ne û divê em layîqî wan bin û di şopa wan de tekoşînê bikin. Piştre siyasetmedar Selahattin Mete axifî û got ku şehîd bingeha tekoşînê ne û em ê di riya wan de vê tekoşîna birûmet bidomînin. Bîranîn bi nîşandana sînevîzyon û dirûşmeyan bi dawî bû. Li Stockholmê jî Nûrettîn Sofî û hevrêyên wî hatin bîranîn. Merasîma bîranînê li Navenda Civaka Kurd a Demokratîk ya li paytexta Swêd Stockholmê pêk hat. Piştî rêzgirtinê Hevserokê Navenda Civaka Kurd a Demokratîk Halîs Îkîncîsoy û dayika Şehîd Êriş Mahabat Xawer Mahabat axaftin kirin. Li ser navê malbatên şehîdan jî Mîrhem Yîğît axifî û tekoşîna Nûrettîn Sofî û Koçero Urfa bi bîr xist. Piştî axaftinan sînevîzyon li ser jiyana Nûrettîn Sofî, Koçero Urfa û Bahtiyar Gabar hat pêşandan. Merasîma bîranînê bi durişmeyan bi dawî bû. Cenazeyê şehîd Baran Girê Spî li Kobanê hat veşartin. Şervanê Qesedê Baran Girê Spî Hogir Ehmed Xelîl di bîstê Tebaxa 2025 an de li bajarê Reqayê şehîd bibû. Girseya gel cenazeyê şervanê Xesedê Baran Girê Spî birin goristana Şehîd Dîcle ya bajarê Kobanê. Piştî rêzgirtinê Rêvebirê Meclîsa Jinan a PYD'ê Bediya Miho axifî û got, Em bi saya şehîdan li vir in. Xiyanet teqez wê bin bikeve. Em ê di riya şehîdan de li dijî dadgerî, dagirkerî, çete û her cûre xiyanetê tekoşînê bikin. Piştre endamê Meclîsa Leşkerî ya Kantona Firatê Mohamed Oso axifî û ji malbat û gelên herêmê re sersaxî xwest. Piştî axaftinan wesîqeya şehîd hat xwendin û radestî malbatê hat kirin. Piştre girseyê cenazeyê şehîd bi dirûşmeyan spartin axê. Dergeha Garîp Dede dergehek e ku bûrsan dide û bi sedan xwendekaran dide xwendin. Fuara pirtûkan û panêlan li dar dixe, xwarinê jî li mirovên xizan belav dike. Ji Rêveberiya Weqfa Dergeha Garîp Dede Merve Demîr derbarê weqfê û karên dikin de ji ANF'ê re axifî û got, Gora Garîp Dede ya Elewî li Stenbolê ye û di sala 2021 de Weqfa Dergeha Garîp Dede hat vekirin. Merve Demîr destnîşan kir ku ew perwerdeya şano, semah, tembûrê ya bê pere distînin û di sala 2021 de bi pêşengiya Profesor Doktor Şukrî Aslan Akademiya Elewî GADEV hate avakirin, karên akademik jî dimeşînin. Di sala 2023 de dest bi konferansan kirin û di sala 2024 an de li ser Elewî, Elewîtiyê pênc pirtûk weşandin. Merve Demîr da zanîn ku Rêveberiya Geha Garîp Dede têkildarî pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk daxuyanî da û pêvajo destek kir. Weqfê di daxuyaniya xwe de got ku ew tevlî îradeya hevpar dibin û ew ê jî aştiya li gelên li vê xakê, Tirk, Kurd, Elewî, Sunnî, Ermen û nasnameyên din destek dikin. Merve Demîr herî dawî got Elewî hêmana esasî ya aştiyê ne û bi sedan sal in tekoşîna qebûlkirina nasnameya xwe dikin û tekoşîna xwe dewam dikin. Dergeha Garîp Dede cemxaneyeke klasîk nîne, bi taybetî li ser pêvajoya nû ya li Tirkiyê helwesta xwe eşkere kiriye. Em zanin ku li gorî welatîbûna wekhev divê her kes di nava vê civakê de hebe. Di her axaftin û hevdîtinan de pîrê me nîşan didin ku canên me xwedî li vê yekê derdikevin û timî xwedî li daxwaz û hêviya aştiyê derdikevin. Li Mereşê erd hejiya. Li navçeya Mereş Elbîstanê bi mezinayiya çar pileyî erd hejiya. Daîreya erdhejê ya AFAD'ê ragihand ku erdhej bi dema herêmî saet 5:59 de li Elbîstanê rû da. Hat ragihandin ku erdhej bi 19.74 kîlometreyan li bin erdê çêbûye. Meclisa Îslamî ya Elewî ya li Sûriyê hilbijartinên parlamentoyê red kir. Meclisê di daxuyaniyê de de wiha nivîsî, Wek nivîsgeha koordînator a Meclisa Îslamî ya Elewî ya Bilind a Sûriyê û dervey welêt piştrast dikin ku ev parlamento Meclisa Gel batil e û em wê bi temamî red dikin. Desthilateke demkî ya nerewa nikare meclîseke bi navê Meclîsa Gel tayîn bike û di heman demê de mafê herî basîtê gel desteser bike. Lewma em bang li gelê xwe dikin ku hilbijartinan boykot bikin tevlê nebin. Ji ber ku ger ev tevlê bibin wê demê rewabûnê didin desthilateke nerewa û rewşa halê hazir disepînin ku li dijî vîna Sûriyeyan e. Li Swêdyayê artêşeke niştimanî hat avakirin. Kom û hêzên xwecihî ên parêzgeha Swêdyayê ragihandin ku wan artêşeke niştimanî bi navê Pasdarên Niştimanî ava kir. Bi hezaran ciwanên Çiyayê El Erebî tevlê bûn. Di daxuyaniyê de hate ragihandin ku ew ji vê ragihandinê armanc dikin ku hewldanên leşkerî û parastinê di bin sîwanekê de li hemberî hewldanên komên selefî yên radîkal ên ku di çend salên dawî de êrişî herêmê kirine bibin yek. Di daxuyaniyê de hate destnîşankirin ku hêzên pasdarên niştimanî dê bibe saziya leşkerî ya fermî ya Taîfeyê û dê herêmê biparêze. Sîkoman daxuyanî îmze kirin careke din soz dan ku. Çiyayê Ereb nasnameya herêmê biparêzin, rêgezên xwe û rûmeta gelê herêmê heta dilopa xwîna xwe ya dawî biparêzin. Ji sê girtiyên siyasî agahî nayê girtin. Rêxistina Mafê Mirovan a Kurdistanê bi daxuyaniyekê ragihand ku doh sê girtiyên siyasî yên bi cezayê darvekirinê hatin mehkûmkirin bi navê Pejman Sultanî, Elî Soran Qasimî û Rojger Begzade bi şêwe bi şêwazek ne yasayî ji girtîgeha Urmiyê ji bo girtîgeha giştî ya Sûcan hatin şandin. Di daxuyaniyê de hate destnîşankirin ku saziyên mafên mirovan wê hewldanê wek gefek ê eşkere li dijî parastina jiyana wan bi nav dikin. Hate diyarkirin ku malbatên her sê girtiyên siyasî ji bo zelalkirina rewşa zarokên xwe serdana rayedarên dadwerî û ewlehiyê kirine, lê heta niha ti bersivek wernegirtine. Hêjayî gotinê ye ku her sê girtiyên siyasî di dema serhildana Jin Jiyan Azadî de ji aliyê hêzên rejîma Îranê ve hatibûn binçavkirin. Proseya darizandinê jî li Dadgeha Şoreşê ya Urmiyê bi awayekî ne dadperwerane û bêyî amadebûna parêzerên wan hatin rêvebirin. Her sê girtî bi tometa serhildan, avakirina komên dijî hikûmetê û propagandaya li dijî dewletê bi cezayê darvekirinê hatibûn mehkûmkirin. Îsraîlê bîlançoya şerê li Xezayê eşkere kir. Artêşa Îsraîlê bi daxuyaniyekê ragihand ku ji destpêka şerê Xezayê yê heftê cotmeha 2003 ve 899 efser û leşker hatine kuştin. 455 jî di êrişên bejayî yên hundirê Şerîda Xezayê de hatine kuştin. Di daxuyaniyê de hate gotin ku ji destpêka şer ve 6210 efser û leşker birîndar bûne, ji wan 1477 birînên wan giran in. Artêşê diyar kir ku 167 leşker tên dermankirin, ji wan 165 di rewşa navîn an jî xeter de ne. Artêşê destnîşan kir ku ji destpêka şer ve 78 leşker bi guleyên hevalên xwe yên ji qezayên êrişan hatine kuştin û 1998 jî birîndar bûne. Gudarên hêja me nûçe pêşkêş kirin dem baş.